Barê xwe gelek giran neke. Em bêjin çunku dinya gelek gelek ji hindê kurttir e. Yanî hindeke ve 10 sal e dike negirî. Hindeke ve 15 sal e xemê dixwin. Ha? Zalamê wê mesela bîtin jinkeka diyayîna ev e 20 sal e dilê wê da girtiye. Çend sal e dî dê jîtin wala ihtimal e sê dî. Dê mesela ha êkê heye feqîr e. Ev ev e sîh sal e tefkîra vê feqîriyê diketin. Xirêj çi çîtin yê ji emrê wî çîtin. Êkê hey destê wî jê vebû. An pê wî yê seqet e. An eybeka lê. O yê xema wê dixotin. Xema wê dixotin ku çêket û naçêbîtin. Û ji çi çîtin ev e? Ya ji emrê wî çîtin. Emrê me gelek ji hindê kêmtir ev e. Êk. Ku em hemiyê bi xemê ve bibin. Ya divê Xwedê em nedayîne em tehemmül em em gelek li dî van xema biçin. Em ê dayîn em bo îbadetê wî bikeyin. Bes ew şiyan me hebin. Ew eqil serê me bîtin û ew rihet leşê me bîtin. Ha? Û ew îman li def me hebît em nivêj û û ew ê xwe bikeyin ev e tenê ji me metlûb e. Emma ava dî pêle pîviya Xwedê ve. Xwedê dê bi rê ve betin. Lewa dibêjin Taban emrê di vê ummetê yê di beşerê vê gavkê kurtirîn emrin ji wextê Adem aleyhisselam heta vê gavkê de. Yani yê di berî me bi hezarehata sal birin. Nuh aleyhisselam mesela Rabbil Alemin bêjtin hema hezar kêm 50 sala bes dawet kir. Pa çend sala biçîk bû, pa çend sala ha? Yani 1950 sala Nuhî bes daweya kirî. Lewa behsî Salih aleyhisselam dikin. Wekî Rabbil Alemînî wehî boyî firê kirî û gotiye her pêxemberekê hat. Mizgînî dayê ku dê pêxemberek êtin behsî pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem û sifatê wî û qewmê wî û yê emr û ewê wî xirbot gotin. Got wekî gotî emrê ummeta wî navbeyna şêstê heta heftê de ye. Salihî got şêstê heta heftê. Gotiye, got heke şîna ba mezda xaniyê xwe li ser qebrê xwe ava kin. Hema dergeyê xanî û dergeyê qebrî bi rexek veba. Nexte ez mirim tilp ket ba me twêrê de. Yani bo got em çi emir nîne. Şêst heta heftê sala. Ewan hezar sal birina. Gotî yani ew dî lew kuntu min ummeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem lebeneytu beyti ala babi qebri. Ta mala xwe li ser dergehê qebrê xwe ava ke. Yani hin defiya kurt e ama dê ji wê re tek ketet ya dîda. Wenî ne? Ew emrê çoyî xirta mawê xwe çipik nemaye. Hava tê cî em nizanin ya çawa ye. İzen ew lehzaya wa em tê de dijîn. Heke ew jî me nexweş kir. Me dilê xwe dagirt û me nefsa xwe teng, bêhna xwe teng kir û me ha? Mena wê em ê cehnema ka dirist e. Lewa Mesrûq çi dibêjîtin? Bêjîtin heger emrê te bû 40 salî fexuz hîzreke. Hişyar be, ji 40 saliyê wê ve hişyar be. Hesen Basrî wekî careka dî jî me axiftina wî gotî. Carekê wisa dersek bû bo bo cihêla û mizgeftê digot. Pîr û cihêl û sofî û hemî dirêniştî bûn. Gotê gelê pîremêra heke giya zer bû dora çi ye? Xumut kir cihêla got dora dirînê ye. Gotî gelî cihêla gelek cara giya keskatî êşit girî tu hema şîn nabîtin. Ha? Fi'len bu pîremêra wextê dirîne. Bu cihêla jî dibîtin êş bigirîtin. Wavrike gelek cihêl berî gelek pîra yê bar.